فێرکردنا زمانی کوردی لە دیاسپۆرا مەزنترین ئەرکە دکەوێ سەر ملێن مامۆستایان. ئەف دەما سێ ساڵانە مامۆستا کەلەش وانەیەن کوردی بڕێیا کۆرسان ددا. لێپاشی بەلاڤبوونا ڤیرۆسا کۆرۆنایê bi şêwazê online birêya torên civakî dersan dide û bi sedan şagirtên wî çêbûne. قەیرانە کۆرۆنایê de derfeta fêrkirinê diriya onlinê yan jî diriya yan jî bernameya Zoomê re ew jî derfetek bû got em dikarîbin xwe bigrin ne bes xelkên gol Almanya rûdên welatên din jî. Armanca sereke ew e fêrkirin û hînkirina zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî parastina zimanê Kurdî ji bo got zarokên Kurdan, ciwanên Kurdan li em bêjin li Ewropayê bi giştî ji derve bi giştî neyên pişaftin zimanê xwe biparêzin çandû. شاگرتێکە مامۆستا کەلەش وی بەردەوام دشۆپینە و gelek mifajê dîtiye ku niha axeftin û nivîsa wê ya bi Kurdî di asteke bilind de ye. gelekî baş bû rastî min dît û ser onlinê gelekî çêtir bû ji ber got wexta got em diçûn korsa Kurdî em ehlê Bûxumê û vat nişayê diçûn lêbelê wexta got bû online gelek kesê ji bajarên dûr jî fêrî zimanê Kurdî bimare û em gelekî bi kêfxweşin ji ber got korsa me gelekî xweş û em gelekî Sûdê jê dibînin. û ez min gelek Sûde jî ji mamoste Mihemed dît û ji korsa zimanê Kurdî. Ji xwe Almanî ew a herî giring e û zimanê Kurdî jî gelekî baş e ji ber got wexta got yek Kurd be divê zane bi zimanê Kurdî bişteğile. Karê mamosta keleş bi teknîka wî ya biçûk gelek karvedan aniye ku heta niha li tevaya cîhanê bêtir ji 1500 şopêner û şagirtên wî hene û berdewam dixwaze ku revenda Kurdî dûrî zimanê xwe nekevin bi taybet zarok ku bi baweriya wî ew paşa roja geş yên Kurdistanê ne. Ka Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Hêrnê, Almanya.